Dema xweş be bînerên hêja îro 28 Nîsan 2022 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Rûsya di girtina Ukraynayê de israr dike tevî hemû bankan Moskow li bajarê Mariupolê êrişên xwe ranawestîne Serokê Rûsyayê Putin gef li welatên dixwazin destwerdanê li Ukraynayê bikin xwar û got, Li dijî welatê ku destwerdanê bike bi baya Brûskê em ê bersivê bidin. Di nava van aloziyan de Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî li Ukraynayê ye. Şerê di navbera Ukrayna û Rûsya de wê demeke kin de bi dawî nebe. Yan jî ya tê xuyakirin ew e, ji ber ku dijwariya şerê li herêmê vê yekê nîşan dide. Ev der bajarê Mariupol yê wêrankirî ye. Li bajar tevî wêraniya zêde tankên hêzên Rûsya her deverê dikin armanc. Hêzên Rûsya ji ber teqemenî û xefkên leşkerên Ukrayna qurbaniyên zêde didin. Serfermandariya Ukrayna ji aliyê xwe ve bîlançoya şerê 64 rojan eşkere kir. Li gorî vê, heta niha nêzî 22,800 leşker hatin kuştin, 187 balafir, 155 helîkopter û 970 tankên Rûsya hatine bêkêrkirin. Di vê navberê de Dewletên Yekbûyên Amerîka di şandina çekan bo Ukraynayê de didome. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Pentagon, John Kirby diyar kir ku 90 sîstemên obûs yên ji bo Ukrayna hatine şandin ji nîvê wan bêtir gihaştiye cihê xwe. Ji bo van sîsteman perwerdeya koma yekem ya leşkerên Ukraynayê jî hatiye bidawîkirin. John Kirby di civîna çapemeniyê ya rojane de şerê Ukrayna-Rûsya nirxand. Kirby destnîşan kir ku ji bilî pergalên obûsê yên ji artêşa Ukraynayê re hatine şandin, 190,155 topên hawanê jî gihaştine welêt. Hemwextî vê yekê ji Rûsya peyama gefxwarinê ji bo welatên dixwazin di şerê Ukraynayê de destwerdanê bikin hat. Serokê Rûsya Vladimir Putin bi awayekî eşkere got, Em ê bi leza brûskê bersivê bidin aliyên ku dixwazin destwerdanê di şerê li Ukraynayê de bikin. Di destê me de amûrên ku kes nikare pêşiya wan raweste heye. Em vê ji bo fortên xwe bikin nabêjin, ger pêwîst kir em ê bikar bînin. Hemwextê dijwariya şerê li rojhilatê welat, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres û şandeyek pê re serdana Ukraynayê kirin. Antonio Guterres beriya hevdîtina xwe ya li gel Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky li bajarê Brodyanka geriya. Guterres wêraniya li nava bajar ji nêz ve şopand û li ser rewşa heyî ji rayedarên Ukrayna agahî girt. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî têkildarî bi dawîbûna şer jî got. Şerê Ukrayna û Rûsya tenê bi daxwaza Mosko wê bi dawî bibe. Hêjayî bibîrxistinê ye ku Guterres beriya serdana xwe ya li Ukrayna serdana Rûsya kiribû û bi Vladimir Putin re civiyabû. Belê piştî danûstandinên dirêj Moskow û Washingtonê li ser pevguhertina dîlan li hev kirin, Trevor Reed yê sê sal in li Rûsyayê girtî bû ji bo Amerîkayê hate şandin. Li beramberî vê pîlotê Rûsî Yarishenko ji bo Rûsyayê hate şandin. Ev pevguhertina aliyan jî li Tirkiyeyê pêk hat. Niha ji bo pevguhertinên nû yên navbera her du welatan de danûstandin dewam dikin. Rûsyayê leşkerê peyade yê berê yê Amerîkî Marina Trevor Reed radestê rayedarên Amerîkî kir. Di heman demê de Washingtonê jî pîlotê Rûs Konstantin Yaroshenko radestî Moskoyê kir. Reed di 2019 li Mosko ji ber ku ajotina serxweş û jiyana du polîsan xiste xeteriyê hatibû girtin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî her ji aliyê xwe ve îdîa dikir ku ev sûc bê wate ye. Yaroşînko sala 2010an li Lîbya ji aliyê hêzên taybet ên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve ji ber hewldana qaçaxçiya kokaîn ya li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hatibû girtin. Rûsyayê di tîrmeha 2019 de Amerîka agahdar kiribû ku ew amade ne di berdêla Yaroşînko her girtiyeke Amerîkî re dest bikin. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden got, Îro em vegera Trevor Reed pîroz dikin û bi malbata wî re hevgihiştîna hevgihiştîna wî ya ku pir bêriya wî kiriye pîroz dikin. Biden diyar kir ku ew neçar bû ji bo vê bazirganiyê biryarên dijwar bidin. Особое внимание планируется уделить дальнейшему. Berdevka Wezîra Karê Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova jî ragihand ku ji bo vê pevguhertinê muzakereyên dirêj hatine kirin. Reuters ragihand ku medyaya Rûsî nivîsandiye ku danûstandinên li Enqerayê pêk hatiye. Televîzyona dewletê ya Rûsyayê jî diyar kir ku Yaroşînko pêşî bi balafirê çûye Soçiyê û paşê çûye Moskoyê. Bavê Trevor Reed, Joy Reed got, Veguhestina mîna di fîlman de bû. Du balafir hatin dorpêçkirin û girtî li ber deriyên wan hatin guhestin. Reed beriya niha ji bo azad bibe dest bi greva birçîbûnê kiribû û piştî di çarê Nîsanê çalakiya xwe bi dawî kiribû. Rayedarên Amerîkayê ji Reuters re axivîn û diyar kirin ku ev danûstandin ji piştgiriya têkiliyên diplomatîk ên di navbera her du welatan de serbixwe ye. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antonio Blinken ragihand ku hewldanên ji bo azadkirina karmendekî deryayî Paul Whelan ê berê yê ku li Rûsyayê girtiye dewam dikin. Paul ku ji ber sûcê sîxuriyê hat girtin jî rewşa xwe weke rehîneke siyasî bi nav kir. Belê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka li Efxanistanê 20 salan li dijî Talîbanê şer kir lê di dawiya dawî de bi têra xwe jê re çek hişt û ji welat derketibû. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Pentagonê ragihand ku dema ku hêzên wan ji Efxanistanê vekişan nêzî 7 milyar dolar çek li pey xwe hiştine. Di raporê de hate gotin ev amûr di nava 16 salan de ji aliyê Amerîkayê ve radestî hikûmeta Efxanistanê hatine kirin. Lê piştî Amerîka di tebaxa 2021 de vekişina xwe ya ji welat temam kir, ev çek jî li wir mane. Hate diyarkirin ku alavên leşkerî yên ji aliyê hêzên Amerîkayê ve li welêt mane ji aliyê hêzên Talîbanê ve hatine kontrolkirin. Di rapora ku ji kongreyê re hatiye şandin de hate ragihandin ku Wezareta Parastinê ji bo hilweşîn ango tunekirina amûrên vegera Efxanistanê ti planek nîne. Li gorî raporê, Amerîkayê ji sala 2005 an heta tebaxa 2021 an bi giştî 18.6 milyar dolar kel û pel dane hêzên parastina netewî û ewlekariya netewî ya Efxanistanê. Piştî ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê 2021 an vekişiya, 7.12 milyar dolar amûr li Efxanistanê man. Di nava van alavan de çekên dij balefiran, cebilxaneyên hewa erdê, wesayîtên leşkerî, çek, alavên ragihandin û peywendiyê hene. Belê Brîtanya di mijara siyaseta li hemberî penaberan mohra xwe li biryareke wiha da ku rê li ber gelek nerazîbûnan vedike. Li gorî vê her koçbereke ku ne fermî derbasî nava Îngilîstanê bûye wê cezayê zindanê lê were birîn. Rêkxistina Efûyê ya Navneteweyî ev biryar weke dijminahiya li gelan bi nav kir. Ji tîrmeha 2021 an ve pêşnûmeya bi nav Qanûna Hemwelatî û Sînoran di rojeva hikûmeta Îngilîstanê de bû. Her çendî naveroka pêşnûmeyê rê li ber gelek nerazîbûnan vekir jî lê hikûmeta dest ji helwesta xwe bernade û pêşnûme kete rojeva civata Lordan. Di encamê de beramberî 157 denga bi dengê 212 kesan hat pejirandin. Li gorî vê koçberên ku hewl bidin bi riyên ne fermî derbasî nava axa Îngilîstanê bibin wê cezayên zindanê li wan bê birîn. Her wiha bêyî ku bêne agahdarkirin welatîbûyîna mirovên ku kes û karê wan li welatên din hene dikare were betalkirin. Eger biryar ji aliyê Melîke Elizabeth a duyemîn ve were erêkirin wê li seranserî welat fermî bibe. Li hemberî biryarê Rêxistina Efû ya Navneteweyî daxuyaniyek da. Dîraktorê Koçber û Penaberan Steve Valdez Seymondes pêşnûme weke dijminahiya li hemberî biyaniyan bi nav kir û got, Ji bo wan kesên ku ji şer û zulmê direvin rojeke bi êş bû. Sûcê şer li Kolombiya piştî bêtirî deh salan nû zelal dibe. Li Kolombiya deh leşkerên teqawidbûyî li xwe mikur hatin ku di navbera salên 2007 û 2008 de 120 ciwan bi rengeke bêrehm qetil kirine. Ji bo vî sûcê xwe jî veşêrin ev sivîl weke gerîlayên FARC'ê hatine nîşandan. Li Kolombiyayê deh leşkerên teqawît li pêşberî malbatên qurbaniyan li xwe mikur hatin ku di navbera salên 2007 û 2008 de di kuştina zêdeyî 100 sivîlî de berpirsiyariya wan heye. Mikur hatin di rûniştina dîrokî ya hiqûqa aştiyê ya taybet ya li eyaleta North de Santander a komkujî lê hat kirin pêk hat. Hiqûqa aştiyê ya taybet sûcên şer ên nîv sedsalê mehkeme dike ku zêdeyî neh milyon kes hatin kuştin, revandin, windakirin, seqet hatin hiştin û ji cih û warên wan hatin kirin. Leşkerên teqawît ku hemû jî general, çar serheng, pênc leşker û sivîlek bûn, mukir hatin ku li bajarê Ocanayê yê ku nifûsa xwe 100,000 kes e, 120 ciwan revandin. Piştre bi rengekî bêrehm qetil kirin û ew weke gerîla nîşan dan. Rûniştina ji du rojan li zanîngeha Ocanayê pêk hat, derdora 50 malbat tevlî rûniştinê bûn. Dadger Catalina Diaz bang li leşkerên berê kir ku bi rengekî eşkere bersivê bidin pirsan û beriya her tiştî berpirsiyariyên xwe li pêşberî malbatên mexdûr û welêt qebûl bikin. Hiqûqa aştiyê ya taybet ku ji pênc dadgeran pêk tê daxuyaniyek da û got, Piştî bêdengî û tirsa bi salan, kêliya heqîqetê dawiya dawî bê cezahiştina bi deha salan bi dawî kir. Mi nombre es Néstor Guillermo Gutiérrez Salazar, suboficial retirado del Ejército. Yek ji leşkeran Nîstor Gutierrez got, Weke yek ji hevparê vî sûcê şer berpirsiyariya xwe nas dikim û qebûl dikim. Me mirovên bê guneh kuşt. Yên ku me ew kuştin gundiyên ji rêzê bûn. Li gorî hiqûqa aştiyê ya taybet di navbera salên 2002 û 2008 de li welêt ji bo berjewendiyên madî yên artêşê nêzî 6400 sivîl hatin înfazkirin. Heta niha nêzî 20 kesî berpirsiyariya xwe ya têkildarî van sûcan qebûl kiriye. Dadgeha taybet di çarçoveya Peymana Aştiyê ya Dîrokî ya sala 2016 de ava bû ku peyman di navbera hêzên çekdar ên şoreşger ên Kolombiyayê û dewletê de hate îmzekirin. Li gorî peymanê kesên ku li sûcên xwe mikur bên, tezmînatê bidin mexdûran, wê karibin sûdê ji cezayên alternatîf. ên girtîgehê werbigirin. Meha Çileyê jî 8 lîderên berê yên hêzên çekdar ên şoreşger ên Kolombiyayê berpirsyariya xwe qebûl kiribûn û bi revandina 21,396 kesî hatibûn sûcdarkirin. Tê payîn ku biryara destpêkê ya dadgehê di nava sala 2022 an de bê dayîn. Li Srî Lanka krîza aborî û siyasî welat aniye ber têkçûnê bi nêzbûna yekê Gulanê Roja Karkeran a Cîhanê dengê karkerên li Srî Lankayê ji her demê bihêztir derdikeve. Çalakiya greva giştî ya karkerên Srî Lankayê ji bo îstifakirina Serok Rajapaksa û hikûmeta wî jiyana li welat rawestandiye. Krîza aborî ya li Srî Lanka hikûmeta welat aniye ber têkçûnê. Berpirsekî paya bilindê hikûmetê got, Ji ber greva giştî ya rojekê hatinûçûn bi temamî rawestiyaye. Karibdestên dezgehên hikûmetê û dibistanan neçûn cihê kar, sazî û rêxistin di nav de bank jî bi beşî girtî ne. Aktîvîsta kedkar Wasanta Samarasingh got, Ev yek ji mezintirîn grevên giştî ye ku heta niha ji hêla karkeran ve hatiye organîzekirin. Bi zêdetirî hezar sandîkeyan piştgiriya grevê dikin. Grev piştî ku bi hezaran kes li pêşiya ofîsa seroktiyê ya li paytexta Srî Lanka, Colombo, 20 rojan li pey hev protesto kirin û daxwaza îstîfakirina Rajapsaka û hikûmeta wî kirin, pêk hat. Xwepêşandêran her wiha daxwaz kirin ku birayê Serokkomar Gotabay Rajapsaka, Serokwezîr Mahinda Rajapsaka îstîfa bike. Xwepêşandan bi rêk û pêk li bajarên seranserî welat têne lidarxistin, di heman demê de meşek şeş rojan ber bi paytextê wê di yekê Gulanê de bi pêşengiya partiya sereke ya opozisyonê were lidarxistin. Serok ji bo lêkolînkirina îmkana pêkanîna hikûmeta demkî û dûrxistina birayê xwe ji posta serokwezîrtiyê, banga civînê li tevahî aliyên parlamentoyê kir. Li Srî Lankayê ku bûye şahidê krîzeke aborî ya nedîtî, hikûmetê ji Fona Pereyan a Navnetewî, Banka Cîhanê, Banka Pêşketinê ya Asyayê, Hindistan û Çînê alîkarî xwest. Qiralê Erebistana Siûdî Bin Selman Bin Ebdulezîz li Koşka Selam ya li Ciddeyê pêşwaziya Serokê Konseya Serokatiya Giştî ya Yemenê Reşîd El Ulemî û şandeya pêre kir. Qiral Selman di hevdîtina ku Welîat Mihemed Bin Selman jî beşdar bû, piştevaniya Erebistana Siûdî ji civata serokatiyê ya Yemenê nîşan da û hêviya serkeftinê ji bo wan xwest. Serok û endamên Meclisa Serokatiya Yemenê jî ji ber pêşwazîkirina Qiral Selman û Welîadî ew pîroz kirin. Di hevdîtinê de hewlên Erebistana Siûdî ji bo pêkanîna aştiyê li Yemenê û navçeyan hate nirxandin. Piştî desthilatên Abdurrabo Mansur El Hadî ji bo Konseya Serokatiya Nû ya Yemenê hate veguhestin, Rêveberiya Riyadê kêfxweşiya xwe anîbû ziman. Erebistana Siûdî û Îmaratê soza sê milyar dolar alîkariya bo Yemenê dabûn. Hûsiyên li Yemenê yên ku Îran piştgiriya wan dike ji Îlona 2014 an ve paytext Sana û hin herêmên din kontrol dikin. Hêzên koalîsyonê bi pêşengtiya Erebistana Siûdî jî ji adara 2015 an ve li dijî Hûsiyên bi piştgiriya hikûmeta Yemenê dike. Di şerê ku heft sal in li welêt dewam dike de nêzî 377 hezar kesî jiyana xwe ji dest daye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.